سلاو هەواڵۆ بخێر هاتن قانالا پرتوک حەزیم هەواڵمایە دخوازم di serî da bi pirsekî dîroknasan dest pê bikim. Dîroknas dibêjin ku milletek netewek dîroka xwe nizanibe sînorên wî yanî sînorên welatê wî ku tê da jîn dibe ji teref xelkê tê xêzkirin yanî tê çîzkirin. Pirsekî pir muhîm e. Çima me va pirsa got? Çimkî pirtuka me vê hertê ji dîrok e, pirtukekî dîrok e yani dîrokê me dernas kirin. Pirtuka me dîroka Kurdan a kevnar yani dîroka qedîm ya Kurdan dibêjim. Ako Muhammed Mirzayedî nivîskarê wî ye bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin hema bi zareveye soranî. Zareve hûn zanin ku lehçeyê zimanan. Soranî jî lehçeyekî zareveyekî zimanê Kurdî ye. û bûyî hatiye nivîsandin û wergerine ser zareveya me Kurmancî jî Muhsin Özdemir wergerendiye ser Kurmancî ji weşanên sî tavê hatiye çapkirin. Niha medserî da got dîrok gelekî yani ji bo milletkî ji bo netewekî pir muhîm pir girîng e. Ji bo vanê gerek em dîroka xwe bi zimanê xwe bixwînin ku bira sînorên me, welatên me em tê da jîn dibin bira ji teref xelkê, teref biyaniyan xêriban neyxêzkirin. Yani ji bo vanê dîrok gerek yani em dîrokê bixwînin. Niha hefte çûyînê jî me pirtukê ku da naskirin adet û rusûdnameyê Kurdan yani adet û urfê Kurdan da medûrê da jî ku milletek dîroka xwe nizanibe yani di dîrokê da çi jîn bûye bavûkalê wan çi diye û bi çi awayî yani ew dewra ew zemana derbas kirine meriv nexûne li ser vanan nîqaşan neke û vanan ji xwe re neke mînak meriv nikane pêşa xwe bibîne û xwe pêş da bide, pêş da here. Nikare yani îro tiştê ku em tê da nikarin herin yani pirsgirêyekê ku em nikarin wan çareser bikin giş ji vir têne. Yani me dîrok nexwandiye û em naxwînin dîroka xwe jî nizanin yê ku desthilatiyê li ser me dikin ew bi dîrok yani xwastina wan çawa be dîrokê bi awî awayî din xwandinê allo ma em jî pirsgirêyekê xwe nikarin çareser bikin. Niha em vêgerin pirtuka xwe. Pirtuka me dîroka Kurdana kevnar çi ye? Di nav de jî me got ki qedîm dîroka Kurdan ya qedîm ya dîrokî yani derê mîladê zayîna Hezretî İsa yani bûyîna Hezretî İsa em jî adim berê mîladê derê mîladê bi taybet li ser wê sikiniye. Di serî da dest pê dike ku navê Kurd yani Kurd çi tê çi wateyî ji ku hatiye bi çi awayî bûye Kurd û milletên netewên dora Kurdan ji Kurd yani van navê Kurd çi ye ji çi derketiye behsa vanê dike. Dûra behsa ku di vê dewrê da Kurdan bi çi awayî dewletên qedîm medê em bibêjin dewlet çê kirine ava kirine behsa vanan dike û behsa baweriyên yani dîn olên Kurdan dike bi çi yani dîrokê da kîjan olan kîjan dînan ra bawerî kirine behsa vanan jî dike em dibînin. Wekî din em wek çav lê bigerinin yani pirtuka me dîroka kevnara Kurdan kîjan mijarî sikiniye. Yani behsa roj û heyvê dike ku roj û heyv di Kurdan da yani tef bi taybet di Kurdan da tiştekî yani girîng tê hesibandin tê qebûl kirin. Behsa dîrokvanên dunyayê cîhanê Yunanan bi taybet Herodot heye Diyako heye vanan dîrokvanên mezin yani ew tiştî tên qebûl kirin. Dîrokvanên cîhanê dunya jî tên qebûl kirin vanan derheqa Kurdan da gotiye çi Kurd çawa dane nas kirin behsa vanan jî em tê da dibînin. û wekî din me behsê me bû behsa bawerî behsa olê behsa dewletan navê Kurd çawa yani ji ku da hatiye hûrî gotî kutî tiyê da hatiye heta ku biye Kurd yani behsa vanan dike û tê dûra behsa cîranên Kurdan jî dike wex Faristan behsa Faristan dike Ereban, Asuran, Hîtîtan em dibêjin wekî dinê û dûra behsa Tirkan jî dike divredan ser wan jî hinek nivîs û mijar tê da çêkirine.
وەک باسا هونەرە کوردان تێدا هەیە باژارên kel Sûrê Kurdan hene û dawiyê de behsa çîrok û serpehetiyan dike ji xwe û çavkaniyê xwe jî dawiyê de daye me zanîn yani bi kîjan çavkaniyê bi kîjan em bibêjin çavkaniyan hatine nivîsandin û ji ku girtine vanan jî me dernasin em daha wek pirtûk yani wek pirtûkekî gelekî qedîm hatiye. Nayavamı metserî de ji bo yani dîrok gelekî muhîm e ji bo milletî gerek milletek dîroka xwe bixwîne ki sînorên wî welatên ku tê de jin dibe bila ji teref xelkê ji teref biyaniyan ney xeskirin yani derdê dermanê vanê jî em dîroka xwe bixwînin lê hema ji dîroknasê xwe bixwînin û bi zimanê xwe yani bi zimanê Kurdî bixwînin ki bizanibin û xwedî li welatê xwe xwedî li erd û axa bavkanê xwe derbikevin. Dîrok ji bo vanê pir muhîm e û girîng e dibêjim. Hevan em hatin dawiya vîdyoya xwe hûn tev bimînin di xweşiyê de şeva we baş be.